Hevbendiya Niştîmaniya Kurdî civîna tamamkirina Kongira Amûdê li dar xist. Li hola ava li bajarê Efrînê civîna hevbendiyê hate lidarxistin. Tê de peyama Kongira Giştî li Amûdê hat xwendin. Her wiha nameya siyasî. Tê de li ser bapendiya Kurdan bi yekbûna Sûriyê hate tekezkirin. Her wiha girîngiya çareseriyeke siyasî. Îro vê derfeta ji me re vebûye, derfeta hevbendî. Me xwest em wek nûner em tê de hazir bin û em bi hêvî ne ge derfet ji me re çêbe em tê de bi ser kevin. Ji ber em bikin yekrêziya gelê Kurd em bixwazin û em dawetî yekrêziyê milet kin, yekrêziyê vê ehzabê Kurdî kin, lihevkirinkê mobînê tevgera Kurdî de em çêkin û em serxînin û em tê de wek kesê musteqil em karibin dewrkî îcabî bilîzin dûrî nefesê partiyetiyê. Tê zanîn ku pênc partiyên Kurdî yên ku ji Encumena Niştîmaniya Kurdî bi derketine, di meha Sibata çûyî de li bajarê Amûdê Hevbendiya Niştîmaniya Kurdî îlan kirin. Lê nûnerên Efrînê nikarîbûn beşdarî kongirê bibin. Ji ber wê yekê civîna temamkirina kongirê li Efrînê li dar xistin û şeş nûnerên Efrînê tê de hatin hilbijartin. Pênc partî ne. Hizb el-Wehdê, Partî Nasreddîn Îbrahîm, Hereket el-Islahe, Wîfaqe û Yesal Kurdî Demokratî û kesê musteqil in hevde temam dikin kesê hizbî û kesê musteqil. Me xwest Qerarê kesê musteqil, kesê bi serbixwe jî di vî îtarî de hebe. Çunkî ev ne barê bes merî hizbî tenkê ye, barê hemû kesê welatparêz û miletê kurdgî ye. Çi hizbî be çi serbixwe be gerek e rolê xwe di vê qonaxê de bilîze. Pênc partiyên kurdî yên ku di hevbendiya kurdî de cih digirin her wiha kesin serbixwe li Efrînê îro di vê kongrê de li hev civîn. Û ji bo hêviyên yekrêziya refa kurdî li hev kirin. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.